هپێکی گوت ئەوێ حسابێ vê îxanetê bipirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bela me careke dîjî ya me bêjin. Ev şerrê got tê kirin. Ev 45 sala. Ne dewlet birêbazeke İslamî dimeşênê û ne van rêxistin û Partiyê Kurda birêbazeke İslamî dimeşênin. Ji ber got 100 sala zêdetir e. Me dev ji Qur'ana pîroz berdaya. Melayıklık û demokrasya aniyê nebxwe. Ev zulm û neheqî li welatê me Musilmana pê rojhilata navîn xilas nabin. Heta got Qur'an nebe hakim ti carî ev pirsgirêk çareser nabe. Vî şeriya me dê nedere he. Ez dixwazim balê bikişênim li ser vê. Gelek cara van kafirên êarê İslamê dêma çima di İslamê de şer heye, kuştin heye, harb heye, cihad heye. Şerê Qureyza dema got xayintî bi pêxember re kirin di herba Xendeqê de îtîfaq bi wa kafirê dervere kirin. Goyî dî wan kafira baz da ev Yehudiyê mane li Medînê Pêxemberê Aleyhisselatü Vesselam çû zilamê wayê çekdar ê baliqbûyê bi sîlah kuştin. Divê îmam çima wiha kir? Çima di İslamê de ev Yehudî kuştin? Her tim a wiha ihtirazê li İslamê dikin. De vaya hûn avanê got vê ihtirazê hûn İslamê dikin, hûn jî li cem xwe hûn dibê wela filan kes ev zilamê me ê YPG ê PKK teslîmî dewletê kiriye. Em ê heyfa xwe, tola xwe, intîqama xwe em ê ji wan hilênin. Yani hûn çima xaînê got hûn ji xwe re xaîn îlan dikin, heqê we heye got hûn wan bikuşin? Dewlet xaînê xwe, terorê xwe heqê wê heye çima got bikuşê? Ji we hemû wan re adet e û hemû dewletê dunyayê jî wilo ne terorê xwe dikuşin, xaînê xwe li gorî xwe dibe xaînê me dikuşin, lê çima bila İslam xaînê xwe nekuşê? Va Qureyziya jî Benû Qureyza van Yehudiya xaîntî li pêxember kirin. Heta got xaîntî nekiribûn ev 4-5 salê wa bûn Pêxemberê Aleyhisselatü Vesselam tiştek ji wan nekir. Lê piştî vê xaîntiyê Pêxemberê Aleyhisselatü Vesselam wan çi kir? Wan ceza kir. Beriya wê di qebîlê wayê dinê jî xaîntî kiribûn Pêxemberê Aleyhisselatü Vesselam wan ji Medînê derxist. Evê sisiya jî cezayê kuştinê da wan e. Ji we re adet e ji İslamê re qeyqen be heta.